عمر بردوام دکه گلو دادگه یان بریار هات ورگرتن دم پارتی چما جبو وی که تدارزاندن و هده که جیب همان رنگی گلو همان تومت لهمبری جهپی جی هیا جبر وی لحف کرنا باجاران؟ بلدن باش شویدار امجنال پیشیا دادگاه چالیان استانبول و دوزید شوپینن ساعت در دور 11 و 40 دست پیکر د شرط ناساید و ساعت 10 دست پیکر لبلج بر دنگی هاتنا شانده دادگاه اف دوز بقاسی ساعت و 40 دقیقه درنگی دست پیکر بریا دمکی جی نها نافبر هاتی داین بقاسی 10 دقیقه نافبر هاتی داین و بریار بداین دوی رونشتنه دا پشتی کو دست پیکر لی بریار داوی و نه بگمان و دارزاندن بردوام بکه لی بقاسی کو مل سالونا دارزاندن ما تماشا کر و خاصی کو ما پاریزرن دوزیر ماخوین هم مالباتن گرتیان هم جی پاریزر بهوینن کو دوی دوزی دا دوی رونشتنه دا ایدی بریارا بردانا کسین گرتی به داین نهاوکی کو تزانین د 12 سباتا ای سالدا لسر شارداریین CHP yen وکی شیشلی Beyoğlu, Fatih, Üsküdar, Tuzla, Sancaktepe ve adaları operasyona kahat bu kırın. O da encama ve operasyonda ji do alikare şaredar heşt endamin şaredariya meclisi ve her va xabatkarek şaredariye de 11 Sıbatı da hat bunda seser kırın. O 11 Sıbatı da ji 10 siyasetmedar hat bun gırtın. De dozaku 10 siyasetmedar ten gırtın da heft mehen ku gırti ten darzandın. İroji duyemin runştına dozi li 27 min dadgah cezayê giran a Stenbolê dest pê kir û wekî ku me got niha jî berdewam dikin niha navberekî hatiye dayîn bi hinceta ku hol piçûk bû rê nehat dayîn ku gelek kes dozê bişopînin salon tevî parêzeran derdora 5 kesî hilda ji loma jî hejmareke zêde kes malbatên girtiyan û saziyan nikaribûn biketina nav salonê نها وکی کو مگوت مالباتن گرتیان و پارێزەر جی li bendînin ku 10 kesên girtî divê rûniştine da bêne berdan ji xênî vê yekê cîgir serokê Dem Partî Mehmet Rüştü Tiryakî hevberdevkê HDP Ali Kenanoğlu Serokbajarê Stenbolê yê CHP Özgür Çelikê ku ji kar hatibû dûrxistin parlamentera Dem Partiyê Özgül Saki, hevserokên rêxistina bajêra Stenbolê ya Dem Partiyê, şaredarên CHP, hejmareke zêde siyasetmedar, parêzer û malbatên girtiyan jî dozê dişopînin. Rûniştina ewil a dozê di 21 Gulanê da dest pê kiribû. Serdozgeriya Komariya Stenbolê jî bi îdaya ku endamtiya rêxistina terorê ne ew kesên girtî têne tometbar kirin. Di îdanameyê da jî herî kem 6 sal û 3 me cizayê girtîgehê tê xwestin. Lê parêzer li dadgehê di parastinên xwe da didin zanîn ku ev doz bêbingehe hiqûqî nîne lazim e ev doz bê hilweşandin û her wa kesên girtî jî bêne darizandin. Niha ez vegerim ser pirsateya ewil hêvîdar li dijî şaredariyên CHP jî lêpirsîna duyemîn jî li ser lihevkirina bajêr bû ku di nav de Ekrem İmamoğlu û her wa Resul Emrah Şahan jî hene ew jî têne darizandin dozê wan jî wê dest pê bike lê ji vê dozê cudatir ji ber ku di vê dozê da bas siyasetmedarên ku di nav Dem Partî û HDP da siyasetê dikirin lê di çarçoveyê lêhevkirina bajêr da li gel CHP hevkariyeke hatibû daxistin dilbijartinên herêmî da di sîwiyekê adara 2024 da ji loma jî ew kes têne darizandin ew kes di nav lîsteyên CHP da hatibûn hilbijartin û di nav bûbûn endamên meclisa şaredariyan û bûbûn alîkarê şaredaran ji loma jî ew têne darizandin ji xênî vê yekê jî niha mesela şaredarê CHP'yî Ahmet Özer şaredarê Esenyurtê bû ew ji kar hatibû dûrxistin qeyyûm li dewsa wî hatibû danîn lêbelê Ahmet Özer di rûniştina dawî ya di meha tîrmehê da ji ber hinceta lihevkirina bajêr hatibû berdan lêbelê ji ber ku di doza bertîliyê bi hinceta bertîlî û her wiha bêrêtiyê da di wê dozê da hatibû girtin ji loma jî hatibû berdan beriya çend rojan jî serokê MHP Devlet Bahçeli ban kiribû gotibû ku bila lazim ku Ahmet Özer vegere serkarê xwe her wiha şaredarê Mêrdînê Ahmet Türk jî vegere serkarê xwe ji loma jî em dikarin bêjin ku di doza lihevkirina bajêr da em dikarin bêjin ku keş û hewayeke nerm çêbûye atmosfereke nerm çêbûye îro jî di dozeke din da em dikarin bêjin ku
5 جوانên Dem Partiyî ku bi henceta endamtiya rexsina terorî de hatin darizandin ew hatin berdan tehliye wan hate dayîn ji loma jî di doza levkirina bajêr da jî em dikarin bêjin ku hêvî û bendewariyeke zêde heyî ku ew kes 10 kesên ku têne darizandin îro bên berdan em jî hêl vê derênin hêj dest pê nekiriye navbereke piçûk hatiye dayîn piştê navberê jî wê şandeya dadgehê biryara xwe bide wê du ewkeyî du ihtimal heye ya wê şandeya dadgehê bibêje ku biryara berdewamiya girtina wan kesan bide yan jî wê biryara berdana wan kesan bide em ê jî kêlî bi kêlî bişopînin vê dozê. Gelekî spas Ömer Sönmez tu ji İstanbulê li gel me bûyî.